Cîgirê Hevserokên Giştî yên dem Partiyê Tayyîp Temel derbarê derketina qanûna çarçoveyî de axivî. Tayyîp Temel destnîşan kir ku Rêber Abdullah Ocalan ji bo qanûna çarçoveyî nirxandina têrê nake û kêm e lê dikare bibe destpêkeke girîngker. Tayyîp Temel diyar kir ku divê qanûn li pêşiya siyaseta demokratîk veke û Rêber Apo tê de cih bigire û wiha got, Heke qanûn di tebaxê de derkeve divê di Êlûnê de jî têkeve pratîkê. Rêber Ocalan re daîmî têkilî hebe. Heqîqeta vê meselê di têkilî û em bêjin danûstandinên Rêber Ocalan re vegirêdaye. Rêber Ocalan tiştekî pir sade dibêje, Ev qanûn têrê nake bi serê xwe, ev qanûn teng e, bi vî rengî derkeve belkî ji bo destpêkê, ji bo destpêka pêvajoyê hinekî rol û mîsyon bilîze ev qanûn lê Divê qanûn bi tevahî be, divê qanûn pêşiyê li hemû astengiyên ku hatine jiyîn veke ji bo ku demeke nû, pêvajoyeke nû bê destpêkirin. Qanûneke ku destûrê nede ku Rêber Ocalan bi tevahî azad vê pêvajoyê bi rê ve bibe, Dê gelek zehmetî û problema bi xwe re bîne. Şertê esasî yê ku qanûna bê derxistin divê xala yekê ew be ku pêşî li Rêber Ocalan bê vekirin ku pêvajoyê xwe bi xwe bi rê ve bibe. Pêşiyê li siyaseta demokratîk veke ku yên heta niha li derveyî siyasetê hatine hiştin bikarin siyasetê bikin. Ew wan jî yanî rayedarên AKP'ê jî qanûna di destê wan de anku nîqaş çerçoveya ku wan nîqaş kirî bi devkî bi heyeta me re parve kir. Bi devkî hêlên wê yên kêm hene, yên qels hene. Zimanê qanûnê, çerçoveya qanûnê, Rola Rêber Ocalan ya di pêvajoyê de ku bê tarîfkirin, qanûnekê ku pêşiyê li siyaset, siyaseta demokratîk ji bo Tevgera Azadiyê, ji bo Rêberê Rêber Ocalan, Rêberê Tevgera Azadiyê, Rêberê Gelê Kurd pêşî lê neyê vekirin, ew qanûnekî teng e. Di mekanîzmayên çareseriyê de heyeta me ya Îmraliyê jî nîqaşên ku kirî hemûyan de xala sereke statuya Birêz Ocalan e. Çareseriyek yan jî qanûneke ku Ocalan di dewrê de nebe, pêşengiyê ji pêvajoyê re neke û pir zehmet e heta ne mimkûn e bigihîje encamê. Heger bê problem, bê pirsgirêk qanûn derkeve, îlonê wê bikeve meriyetê yanî wê bikeve pratîkê. Lê ji bo vê yekê elbette Siyaset divê rola xwe bilîze. Mesela meclis desteyên şopandinê pê saz bike. Em bêjin desteyeke ku Rêber Ocalan jî di nav de kar û barê vegerê koordîne bike, bi rê ve bibe. Yên tên wê bi çi rengî li ku bi cih bibin, wê bi çawa daxîlî jiyana demokratîk bibin, ev meseleyê divê berfirehî bên amadekirin. Ji bo wê yekê.